Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be guhdarvanên hêja, dîsa bi xelekeke nû ji bernameya Ji Şehba em bi we re ne. Ji heştdehê Adara 2018 an de roja dagirkirina Efrînê û heya vê kêliyê gel û xwezaya Efrînê rastî hemû cûreyên kiryarên dij mirovî tên. Bê guman para jin di vê yekê de jî mezin e. Her wiha bi armanca qirkirina nasname, dîrok û çanda gelê resen ya Efrînê siyaseta guhartina demografî didin meşandin. Ev sûc di bin bêdengiyeke navnetewî de tê pêkanîn û li gorî ewqas kiryar tên belgekirin, ev weke sûc nayê pênasekirin. Em ê van mijaran di xeleka xwe ya îro de bi mîvanên xwe re nîqaş bikin. Mîvanên bernameya me Berdevkê Rêxistina Mafê Mirovan a Efrînê Mihemed Ebdo, tu bi xêr hatî. Sax be. Her wiha Endama Koordînasyona Kongra Star a Kantona Efrîn û Şehba Ferîde Îbo tu jî bi xêr hatî. Sax be. Heval li Mihemed, kiryarên ku li Efrînê tê meşandin kiryarên çawa ne? Wîn dikarin çawa binirxînin van kiryaran? Destpêkê em jî spasiya we dikin ku em bûn mîvanê bernameya we. Wek em dizanin di 2018 de heya roja îro binpêkirinên dij mirovahî li Efrînê rojekê jî nesekinîne ji kuştin, ji revandin, ji dest avêtin, ji kiryarên li dijî jinê. Her wiha em bêjin guhertineke demografîk, avakirina wek dibêjin mistewtanat ku tên girtin ku li Efrînê ku kesekî miletê Kurd an jî kesê Kurd li wê derê nemîne. Wek ku em dizanin li Efrînê berî dagirkirinê hemû perwerdeya dibistanan Kurdî bû. Ev jî ji aliyê çandî, ji aliyê seqafî de dixwazin vê biguherin. Ji refê yekan heya amadehî, heya peymangeh, zanîngehên Efrînê li wê derê bi Kurdî dihatin materyalên xwe didan meşandin. Lê piştî dagirkirinê ev zimanê Kurdî bi carekê em bêjin wek heyî nemaye. Li Efrînê dibistanên tên xwendin bi zimanê Erebî ne, bi zimanê Tirkî ne. Li ser esasê çand, dîrok, dîrokeke dûrî reseniya wê derê. Û zimanê Kurdî li wê derê weke korse tê dayîn, weke zimanekî biyanî li wê derê tê meşandin. Her wiha aliyê destavêtina xwezayê bi sedhezaran darên zeytûnê tên qutkirin. Yanî hema em bêjin di destpêka salê heya nuha de pêtirî 16,000 darên zeytûnê hatine qutkirin. Em bêjin 70 hektar heta 100 hektarî ev zeviyên Efrînê an jî em bêjin çiyayên Efrînê, darên Efrînê hatine şewitandin. Di vê salê de heya nuha em dikarin bêjin bêtirî 350 kesî hatiye revandin û rastî êşkenceyên giran tên di girtîgehin cihê revandina kesên Efrînî. Ew jî bi armanc û mebesta an jî em bêjin bihaneya wê dervayî hemû qewanîn mewasîqên duwelî ne ku tenê bi hiceta ku kesekî demê rêveberiya xweser li Efrînê serwer ji bo debara xwe jiyanê ji bo zarokên xwe xwedî bike li wê derê karekî xizmetguzeriyê dikir di saziyekî sivîl de kar dikir bi wê hicetê ku berê bi rêxistin an jî bi rêveberiya xweser re kar kiriye bi wê bihaneyên ku ev kes tên revandin û em bêjin fidyakî mezin li malbetê ji malbetê dixwazin heya ku ew kes serbest were berdan û ji bilî wê ku çawa me dît Newroz rojeke dîrokî ye ji bo gelê Kurd ji bo gelê Efrînê di şeva Newrozê de me dît çawa ku malbeteke agirekî biçûk ji bo nîşaneyê Newrozê pêxistibûn. Ew malbet çawa êriş hat ser wan malbetê û çar kes ji wê malbetê hatin kuştin, hatin şehîdxistin. Bê ku heya nuha jî ew kesên an jî ew kujerên ku ev binpêkirin pêk anîne ku bên dadgehkirin an jî bên girtin. Yanî li Efrînê em dikarin bêjin li her gundekî, li her navçeyekê weke em bêjin her fasîlek bi serê xwe ye, bê qanûn in, bê rêgez in, bê mebde in, bê demîr, bê exlaq yanî bi erebî dibêjin şerîetul gab niha li Efrînê tê meşandin, kiryarên dij mirovahî, kiryarên. terorî li Efrînê tên meşandin. Heval Ferîde em werin cem te li yanî di nav kiryarên ku li Efrînê de tên meşandin rewşa jin di wê derê de çi di kîjan astê de ye yanî jinên ku di Efrînê de ne niha rastî kiryarên çawa tên? Silav û rêz ji bo kesê ku vê bernameyê guhdar dikin. Heval Mihemed jî zat haniya li ser ziman ji heştê adara 2018 de heya roja îro di Efrînê de deng û rengê Efrînê giştî rastî tundiyê û binpêkirinê tên. Ji her milekî de ev dext zexta mezin ye ku ji hêlî çeta û alîkarê wê dewleta Tirkiyê di bin çavdêriya dewletê Tirkiyê de tê kirin, li Efrînê tê meşandin. Lê bêtirî yê ku rastî vê tundiyê tên, rastî vê êşekê tên, rastî rojane kiryarên mafê mirova tên, jin û zarok in. Çima ev kiryar zêdetir li ser jinê têne bikaranîn? Ji ber ku piştî ku xweseriya demokratîk Li Efrînê hate avakirin. Jinê teqrîben 50% di hundir saziyê giştiya de cihê xwe girt. Her tim em dibên dîroka destpêkê di cem jinê de veşirtî. Ji ber ku jin di hundir de dayîk e, xwişk e, mamoste ye, perwerdeger e. Yê ku bihêlê jin û mêr li ser koka xwe bimînin, li ser dîroka xwe bimînin, li ser esasê xwe bimînin dayîk e. Ji ber wê yekê jî li dijî vê yekê dewletê Tirkiye û çete Şerê herî mezin, hovetiya herî mezin dimeşînin. Niha zimanê kurdî heta niha yê ku hatî parastin û mayî dayîkê di hundir de parast. Ji ber ku di hundir de dayîk her tim hatibî girtin lê ema parastina zimanê xwe û çanda xwe kiribî. Ji ber vê jî êriş li ser vê vê çandê û vê zimanî tê kirin. Hedefa dewletê Tirkiyê ku dema Efrîn kir bin destê xwe dagirker kir. Êrişa ku li ser hatî meşandin dixwaze guhartina di hundir Efrînê de çêbike, Efrînê weke alanekî xwe bigire dest, ji ber wê yekê ji ku de dest pê kir, xweste ziman bixeyrîne. Dema ziman bixeyrîne wê di ku de ziman bixeyrîne? Belkî dibistan hatin avakirin ji bo zimanê kurdî were feratkirin li ser gelê wê derê, lê ema dema dayikek nexwaze zarokê xwe bişîne mektebê nikane. Ji ber wê yekê jî rojane jin rastî revandinê hatin, rastî tecawizkirinê hatin, rastî îxtîsabê hatin. Piranî malbat keçikê wan di bin darê zorê de bi emrekî pirî biçûk hatin zewcandin. Di ev giştî di bin dexta ku li ser tê meşandin hate kirin. Li hemberî vê yekê jî jin her tim hewaldanê wê hene. Hewaldanê wê hene vê vê ku dextê li ser tê meşandin qebûl nekin. Vê sîstema ku hatî meşandin qebûl nekin. Ji ber ku di bin sîwana Partiya Karkerê Kurdistan de, tevgera jin de hinekî bihna azadiyê kirin. Demekê jî di Efrînê de ev rewş bi bi serbestî pir hate meşandin. Êdî Efrîn bû mînakek ji dinya alemê re. Ji ber vê jî her tim dixwazin vê dengî qut bikin, vê dengî tune bikin. Rojane yan jin hatine tecawizkirin, jin hatine revandin. Di bin sûcên pir cuda cuda de jin têne revandin. Yanî heta gihîşte astekê ku dema mêr hatibê girtin, jinek herê Pirsa wî bike, ew jin jî rastî tundiyê tê, yan jî rastî revandinê tê, yan jî rastî destdirêjiyê tê. Hev hev tiştê ku tê kirin bi zanabûn tê kirin ji hêlî çeta ve û ji hêlî dewletê Tirkiyê ve. Di bin sîwana dewletê Tirkiyê de ev kiryar têne kirin. Mînaka herî dawiyê jî yê ku hatî kirin, jinek hate kuştin, Di navberê rêya Ezazê û Kefircenê de bêyî ku îspatek li ser şexsiyetê wê jinê hebe hate çekirin ser rê nehate naskirin. Yê din li Efrînê li taxa Eşrefiyê jinek emîratî ji ber ku heqê xwe û heqê zarokê xwe dixwaze ji mîrasê bavkê zarokan Birayê hevjîn ew jinê dikuje û derê xwe teslîmî kê dike? Derê xwe teslîmî şurta eskeriyê dike. Ji ber ku ev însan bi kê re kar dike? Ev însan bi Firqat Hemzet re kar dike. Yanî ev yek bi zanebûn tê kirin. Niha meselen di bin cureyên cuda cuda de jin têne kuştin, têne qetilkirin. Ev giştî jî bi destê dewletê Tirkiyê û bi alîkariya çeta ev yeka tê kirin. Yanî çiqasa jin were kuştin, çiqasa keç were revandin, çiqasa te'de li ser were kirin, ev kesê ku vê vê sûcna dikin tu hesab ji wana netê xwestin. Tu mehkemeyê ku adil hebe bibe ino ev sûce hatî kirin yan cerîmete hatî kirin, ev yek netê kirin. Ev tiştê ku di hundir Efrînê de tê kirin jî Derheqî jin jî û derheqî giştî jî li pêşê çavê dinya alemê tên kirin. Ema heta niha jî rastî yanê ne qetla jina ne qetla ti kesî di hundir Efrînê de yan tehdaya ser xwezayê tê kirin di sicilê mafê mirova yê cîhanî de nehatî erêkirin. Heta niha çav li ser hatine girtin. Spas heval Ferîde. Belê heval Mihemed, we da xuyakirin ku gelek kiryar li Efrînê tê meşandin. Yek ji pêlanên herî xeter yê ku li ser Efrîn û gelê Efrînê tê meşandin guhartina demografîk e. Bi kîjan rêbazê ev yek tê meşandin û armanc ji vê yekê çi ye? Rast e, wek ku we jî gotiye, hedefa bingehîn ya ku dewleta Tirk xwestî ku Efrînê dagir bike, Yek guhartina demografîk ji ber ku ew herêmeke piraniyê xwe 97% 98% Kurd bûn. Dewleta Tirk jî Kurd li ku derê hebin li ser xwe wek xeterî dihesibîne, xeterî dibîne. Me got 97% 98% lê berî vê bi çend ma hin belge ji hundir Efrînê ketin destê me. Hin çalakvanan li wê derê bi kar anîn an jî pê rabûbûn. Yanî rêjeya Efrîniyan niha li Efrînê 23% derbas nake. Kêmî 23% an e. Yanî Efrîn herêmeke beçûk bi qasî 650, 648 hezar kesên Ereb li Efrînê bi cih kirine. Ev jî yek rêbazekê ku xwediyê wê derê yên resen ji wê derê bi darê zorê dayî derxistin, Kesekî miletekî din dervayî çanda wê ne ji wê derê hanîne li şûna wan bi cih kirine. Her wiha avakirina em bêjin mistewtanatan yanî heya niha ê ku em karin tewsîq bikin ê ku em gihîştiniyê 30 derbas kiriye ji bilî kampên ku li derdorî bajarokan an jî gundan tê çêkirin. Gelek malbatên Tirkmen jî li Efrînê bi cih kirine. Em bêjin malbatên Filistînî ên ku berê li derdorê Helebê diman, li derdorê Şamê diman, derdorê 400 heya 500 malbat ji wan jî li mistewtana li Dêrbalûtê ew jî li wê derê bi cih kirine. Yanî ji aliyê em bêjin ji aliyê guhertina demografîk ji hemû aliyên me pêk tê, çi ji aliyên perwerdeyê me destpêkê jî me hanî ser ziman, çi aliyê em bêjin aliyê dîrokî de. Yanî cihên dîrokî çawa tên dizîn, tên rûxandin an jî tên guhertin wek me dît yanî êrişa yekemîn ya dewleta Tirk li cihê li Girê Endarê xistin. Ew cihekî dîroka xwe heya 13,000 sal derê û xwestin li wê derê ew bikin. Ew kevirikî nîşaneya şêr li wê derê dida ew jî hatiye dizîn. Em bêjin Nebî Hûrî çawa tê guhertin. Her wiha aliyên çandî de yanî em dikarin bêjin berî vê bi du mehan li navçeya Recoyê dibistaneke olî vedibe bi navê Umer Îbnî Ebdilezîz bi serperejiya rêxistineke Pakistanî yanî dixwazin li wê derê kerasekî dûrî çanda Efrînê li gelê Efrînê bikin. Wek em dikarin bêjin li Efrînê Maret Kutub hat, pêşengeha pirtûka hat vekirin, tê de 14 weşanxaneyên pirtûkan tê de beşdar dibin, jê 12 hemû pirtûkên olî ne. Jê dudu ê zarokan e, ew jî bi rêbazên ku serpêhatî an jî jînameya pêxemberan û kesên bi wan re jiyane pênase dikin. Yanî li Efrînê guhertinekî demografîk ne tenê ji aliyê em bêjin xwezayî ve, ji aliyê çandî, ji aliyê perwerdê, ji aliyê ku kesinî xerîb ke gel gelê Ereb in ê ku ji rejîma Sûriyê revîne, bêjin Tirkman in, em bêjin Filistînî ku berî li Sûriyê dixwazin li wê derê cih bikin ku rêjeya Efrîniyan li wê derê tune be, ger hebe jî ku di demê pêş de nikaribin ti rolê di di pêşeroja an jî çarenûsa Efrînê de kanibin bilîzin. Heval Ferîde, we da xuyakirin ku di Efrînê de jin rastî ewqas kiryar tên, yanî di Efrînê taybet jin bi carekê ji mafê xwe hatiye mehrûmkirin. Çima bi taybetî di wê derê de jin tê hedefgirtin? Niha ji bo hedefgirtina jin di hundir Efrînê de, di Efrînê de û cihê ku dewletê Tirkiyê dagir kirî di giştî de jin rastî tundiyê tên. Rastî kiryarên dervey exlaqê însanetiyê tên. Me got dema ku ev dext li ser jinê tên kirin di girêdayî texyîr demografî yê ku tê çêkirin ew jî di şexsê jinê de tê çêkirin. Niha piranî keçikê Kurd dixwazin di bin dextê de bi çeteyê xwe re bidin zewcandin. Ji bo vê jina kanibe ji exlaqê xwe dûr keve û herê hêdî bi wana re jiyan bike. Ev sîstema ku tê meşandin dextekî pirî mezin li ser dîroka me çêdike. Yanî texîra dîrokê me di hundir dixwazin di hundir şexsê jin û gelê Efrînê giştî de bixeyrînin. Niha ev kiryar li Serê Kaniyê, Girê Spî, li Babê li her ciyekî tê çêkirin lê bi taybet bi taybet li ser jinê tê çêkirin. Niha ev jinê ku di Efrînê de mane pir rehet rehet nikanin derkevin. Nikan herin cîranê xwe, nikan herin cem mirovê xwe, nikan ji gundekî herin bajarekî ya ji bajarekî herin gundekî. Ev tê qedexekirin. Çima? Dema ku derkevin ya êkê seri de heta ber lingê wana girtî bin, cihê wana neti, derekî wana neti xiyankirin. Yan jî ku dema hatin xiyakirin, çeteyê tehdê xwe tê bidin, di bin hucetekî de, di bin navekî de wê vê jinê ya birevînin, ya dest dirêjiyê ser bikin ya tehdê tê bidin. Ev tiştê ku têne kirin erêkirina Tirkiyeyê ye. Ji ber ku Tirkiye di hundir sîstema dewletê Tirkiyê de bendek hebî parastina mafê jinê. Lê demek piştî ku Efrîn hate dagirkirin, piştî ku jin rastî dextê hatin û hêdî hewldana rêxistinê jin ji bo dengê jinê bigihînin dinya alemê, dewletê Tirkiyê ji wê bendê kişî. Hêdî çi li aliyê wan dibe çi li aliyê Efrînê dibe çiqasa jin werin kuştin ji bo parastina jinê netê kirin. Jin di dîrokê de xwedawenda herî mezin bî. Bi tarîxê re jin hêdî qirta bî li milekî hate sekinandin. Di bin fikr û felsefa seroketiyê de, seroketî xaste tek re vê xwedawendiya jinê derxîne holê. Ji ber ku di wê demê de şer tune bî, hesûdî tune bî, bêedaletî tune bî. Her tim wekhevî hebî, hezkirin hebî, aştî hebî. Hew sîstem dixwaze derxînê derxista meydanê seroketiyê. Ji ber wê yekê jî vê êrişa li ser hate kirin. Yekemîn Serok Apo hevaltî bi jinê re kir ji bo kanibê edaleta jinê derxînê meydanê. Dewleta Tirkiyê li dijî vê şerê xwe dimeşîne. Şerê ku li dijî vê yekê tê meşandin ev jî bi destê xwe nikane li her ciyekî bimeşîne. Bi destî çeteyê ku hatine avakirin ji hêla dewletê Tirkiyê ve û yê di bin sîwana dewletê Tirkiyê de kar dikin, Dixwazin bi destê wan meşîne. Ji ber vê yekê jî her tim dext li ser jinê tê meşandin. Her tim êriş li ser jinê tê çêkirin. Niha meselen jin karek kirî karek nekirî bi rêxistinê re li cem dewletê Tirkiyê ferq nake. Yanê xelas bila jine were kuştin. Bi taybet kijan jinê jî hedef digire. Jinekî ku kanibe pêşengtiyê bike, kanibe ji nav rêxistin bike. Niha Hevrîn Xelef li milê Cizîrê ku dema rastî hovitiya dewletê Tirkiyê û çeteyê wê hatin. Yanî însaneke siyasetmedar bê. Ji bo pêşeroja Sûriyê giştî difikirîne. Ji ber wê yekê dîsa ev însan hate şehîdxistin bi destê çetan. Di Efrînê de, di şerê Efrînê de me dît. Dema hevalekî jin şehîd xistin, yanê kîna xwe li hemberî jinê nesekinandin. Di pir ciya de heta bi cinazê hevala hat lîskandin. Ev giştî bêlî ye kîna dewletê Tirkiyê, kîna Erdogan û kîna çeteyê wê li hemberî fikr û felsefa seroketiyê ye. Li hemberî fikr û felsefa Serok Apo kîna wan di di êrişa li ser jinê de tê çêkirin. Ji ber wê yekê jî dixwazin her tim çi bikin, dixwazin jinê vegerînin asta ebûdiyetê. Naxwazin jin ti carî bibe pêşeng, naxwazin ti carî jin pêşengtiyê bike, jin serê xwe rabike, Jin vegerê dîroka xwe, vegerê xwezaya xwe, vegerê ku dema edalet û wekhevî jinê dimeşand. Ji ber vê her timê êriş li ser tên çêkirin. Dema jinekî bibînin çete çi dibin, vê jina ya em ê bibin, ya em ê bigirin, ya em ê nizam çi bikin. Bi dehan jin di hepsê de hatin tecawizkirin. Di hepsê de hatin tecawizkirin û heta bêyî ku meselen navê wan derxînin. Hinek ji wê kesna derketin. Derketin derbasî milê din jî bûn. Meselen însanên hene Di rojane de deh cara dihatin tecawizkirin. Dema vê tişta di der hepsê de tê kirin, rixmî ino me xwest em dengê vê jina bigihînin dinya alemê, em bigihînin mafê mirova yê giştî, em bigihînin munezemet hiqûq alemiyê, lê ke feqet ti encam jê derneketin. Dema hinek rêxistin derbasî Efrînê bîn xwestin ino vê kiryarê ku hatine kirin tesbît bikin, hepsê ku tê de jin hatî girtin ji wê hepisna jin hatin revandin. Carekî din hatin revandin û derbasî hin cihê dê bîn. Ji bo dema derbasî hepsa bîn di hepsa de nebînin. Wekî din di nav gel de jî yanî gelê ku di wê derê de mayî rojane rojane tehde li ser tê kirin û êriş li ser wan hene. Spas Qul Ferîde. Em carek din werin cem te Qul Mihemed. Girêdayî guhartina demografîk yê ku li Efrînê tê çêkirin agahiyên hene ku hewldanên bicihkirina xelkên Filistînî hene. Taybet malên mêtîngeriyê yê ku hatine çêkirin piraniya wan bi destekdayîna cemiyetên Filistînî yan jî kesayetên rêxistinên ji derve bûn. Ev siyasetek çawa ye li herêmê tê meşandin? Wek em dizanin dewleta Tirk. Tirk bi taybet jî Erdogan her li cihekî pirsgirêkek tê der dixwaze li wê derê sûdê jê bigire. Me dît çawa şerê navberê Ermînya û Azerbaycanê de derketiye. Çawa li wê derê xwaste xwe bigîne û çetan bibe wê derê ji bo ku li wê derê guhertineke demografîk da çêkirin. Em bêjin li Lîbyayê alozî derket, dîsa bi rêya van kesên ku qaş û artêşa niştimanî nav li xwe kirine, bûne çete di destê Tirkiyeyê de li ku derê bixwaze bi kar tîne. Niha dixwaze ku ev pirsgirêka navbera Filistîn û Îsraîl an jî Xezze û Îsraîl, Hemes û Îsraîl de derketiye, dixwaze carek din sûdê jê werbigire. Ku karibe di li ser wê esasê siyasetê bike, bazarên xwe yê qirêj yê ku her car dike, careke din li wê derê jî pêk bîne. Hewl dide ew hewldanên xwe em bêjin wek ku dibêjin di bin masê re dixwaze tiştekî wisa bike, dixwaze ku ev Xezeyê ku ji ber êrişa Îsraîlê direvin an jî malên xwe terk kirine, dixwaze ji bo ke Îsraîl re bêje ez te ji xeteriya Hemas û Xezze ez xelas bikim, dixwaze wê bazarê bike ku vana hûnê bîne vê herêmên dagirkirî Efrîne serê Kaniyê ye em bêjin heta cihê din û alîkî din jî ji Ereban re ji gelê Îslam re jî bêje ez îşte ez piştgiriya Îslamê dikim li ku derê Kesekî bê xwedî der mabê ez xwedî lê derbikefim. Hewel dide tiştî wisa bike lê heya niha wek mafê mirovan wek rêxistina mafê mirovan Efrîn tu belgeyên ku dest me da ku ev tişt li ser erdê pêk hatî heya niha tişt dest me de nîne. Dibe ku hebe, dibe ku kiribe jî, dibe ku dike jî lê hema resmî, fermî tu belge dest me de tune ne. Fe Erdogan Dixwaze ji li ser aloziya gelan, li ser êşên gelan bazarên xwe siyasî qirêj bike. Spas. Heval Ferîde em carek din dixwazin ji we bipirsin girêdayî kiryarên ku derheqî jinê de tên çêkirin ti têkiliyên we ku ji bo ku ev kiryar werin belgekirin hene yan na yan jî hûn wek tevgera wek rêxistinekî jin di nav tevgerekî çawa ne ji bo ku em dawî li van kiryaran bînin? Weke tevgera jin bi navê Kongra Star li herêma Şehba û Efrîn li kêlekê vê hinek munezame hinek sazî hatin birêxistinkirin weke munezama Sara ya tundiyê li dijî jinê weke Weqfa Jin demê pêş em hewl didin ava bikin. Ev kiryarê ku di Efrînê de têne kirin bi navê Munezama Sara em hewl didin em bigihînin munezamê dinya alemê. Ji bo dinya alem zanibê kiryarê ku den der Efrînê de derheqê jinê têne kirin. Li kêlekê wê hinek însanên enformasyon derbasî milê Rojava dibin. Tensîqê me bi Rojava re bi rêkê munezamê Sara belgê ku ketin destê me Kiryarê ku têne kirin, em hewl didin em derbasî wir bikin, ji Rojava derbas bikin. Hinek kes ji Ketalonya derbas dibin, ji Ukrayna derbas dibin, ji Swêd derbas dibin, heta ji Amerîka derbas dibin. Hin însan hene dixwazin tên weke rêxistina jin li vê derê nas bikin û kiryarê ku di Efrînê de têne kirin ya ku cihê dagirkerê de têne kirin derheqê jinê de bi bi rêkê şexsiyetê ku dostê jinê, dostê Kurdan em hewl didin em bigihînin dinya alemê. Li ser vê esê kar û xebat hinekî tê meşandin. Tensîqê me wê werin çêkirin demê pêşê. Ji ber ku tevgera jin li her ciyekî dixwaze xwe bi rêxistin bike, ji bo ku an bi parastinê mafê jinê li her ciyekî bike. Spas. Heval Mihemed li gorî ku ewqas kiryar hatine belgekirin hûn jî wek aliyekî têkildar bi vê yekê ewqas xebatên we yên belgekirinê van kiryaran hene. Çima bêdengiyek di navnetewî de heye? Em dixwazin bi vê pirsê ve girêdayî banga we ya dawî jî bibîsin. Rast e ev kiryarên dijmirovahî ku li Efrînê tê kirin li ser şeş salan em belge dikin. Em li cihê navnetewî, cihê eleqdar em bêjin dêmistora re em dişînin wek ê ku ji aliyê Umam Mutehîdê ve hatiye erkdarkirin ji bo pirsgirêka Sûriyê em bêjin Lijnetul Hiqûqil Însan ê ku girêdayî Sûriyê em ji wan re dişînin. Yanî gelek saziyan re em dişînin û car car raporên wan jî tê der. balê dikişînin li ser kiryanên ku li Efrînê tê kirin. Lê hema tiştê ku li Efrînê tê kirin tenê di raporên way salê de an jî ê şeş ma nîvê salê de têrê nake. Tenê ew wek raporeke a ji bo ragihandinê ji bo ku rayê giştî derdikeve lê ya ku girîng ku zextek li ser dewleta Tirk were kirin. Dewleta Tirk li wê derê artêşa xwe ji wê derê derxîne û li aliyê din çareseriyeke siyasî li li Sûriyê tevahî bê çêkirin. Ji ber ku ev grûpên ku li Efrînê, li Ezazê, li Cerablosê, li Girê Spî dimînin, ev kesên ku ew jî weke Efrîniyan miletên li wê derê hinek ji malê xwe derketine, ê ku destê xwe şer de tine, ê ku mecbûr bûne, pêwîst e çareserî ku were danîn, ew jî vegerin cihê xwe. Her wiha ev kiryanên ku li Efrînê tên kirin û li cihê dagirkirî giştî ku berpirsyarê wê yekemîn dewleta Tirk di kesayeta Serokê Tirkiyê Erdogan de ku ev weke kujerekî şer were dadgehkirin û gelê Efrînê ku li Şehba dimîne şeş sal in di zor û zehmetiyê de dimîne ku vegerê li ser axa xwe, ser malên xwe bêjin bi girantoreke ser jiyana wan hebe, ew rastî êşkence, rastî girtin, rastî tezîb, rastî her tiştekî kiryarên ku tên kirin rastî netên. Ji bo wê jî em dibêjin ev bangên ku dibê hinek bang dikin dibêjin an jî taybet aliyên kurdî ne qaş û navê kurdî û û projeya Kurdistanî dane pêş xwe dibêje em ser dixebitin bang dikin ji bo vegerekê li Efrînê. Ev vegera ku niha vedigerin vegerên tekekesî ne, vegerên ku ti garantorê ji ser jiyana wan tune ye. Vegereke ku ew kesên bi xwe bang dikin bi xwe û malbatên xwe li Ewropanê li Stenbolê di otêla de dimînin. Ji bo wê jî vegera niha werê vegerandin, vegereke ku mirov bi xwe xwe davêje nava agir. Li wê derê wê rastî kuştinê jî tê, rastî girtinê tê jî, rastî dayîna hejmareke mezin pera jî tê. Ji bo wê jî em dibîn ger vegerek hebe, vegereke bi rûmet, vegereke garantora jiyana Efrîniyan li wê derê hebe, vegereke em giştî vegerin weke Kurd û Kurdwarî, ne weke ku kesayet ku mirov vegere li wê derê bibe koleyê van komikên çete, van komikên teror, em bêjin li wê derê Cebeta Nasr li wir e, em bêjin çend serbazên DAIŞ li wê derê hatin kuştin. Yanî ev li wê derê em bêjin herêmeke terorê li wê derê hatiye avakirin, kesê ku vegerin pêwîst e bi keramet û bi garantoreke ser jiyana wan bi rêya em bêjin ger Umma Mutehîde ye, ger cîhetekî navdewletî ye ku karibin li wê derê silameti hebe, aramî hebe ku mirov vegere wê derê. Spas. Heval Ferîde girêdayî vê yekê pêlanên teşwîqkirina gel yê ku heval Mihemed jî aniyê ziman bi yanî bi riya dewleta Tirk û çeteyên wê her wiha gelek aliyên ku xizmetî dijmin dikin teşwîqkirina vegera gel heye. Em dixwazin mesaja we jî ji bo vê yekê bibîsin. Ji bo teşwîqa gel vegerê Efrînê di her gelekî de û di her şoreşekê de însanê ku xwe difiroşin hene. Weke gelê Kurd di hundir gelê Kurd de jî vê însana derdikevin. Bi alîkariya dewletê Tirkiyê û çeta û kesê ku girêdayî pera û şerefa xwe û namûsa xwe firotine weke yê ku girêdayî QDP'ê bi navê ENKS di Efrîn de xwe bi rêxistin dikin. Ev însan rûdinin bi rêyê telefona, bi rêyê însanên nas, bi rêyê malbata her tim bi gel re deng dikin. Gelê ku ji Efrînê bin zorê de di bin hêrişa teyara û debaba de ji Efrînê derketine, dixwazin vê însana vegerînin Efrînê. Ev jî xeterîkî mezin li ser gelê Efrînê çêdike. Niha em dibên rojane tehde li ser gelê Efrînê tê çêkirin. Ev însan dixwazin ji dinya alemê re bibên navê tişta tune ye ka gelê Efrînê av vedigerê. Însanên hene, însanên girêdayî axa xwe ne, girêdayî keremeta xwe ne, lê ema hinekî dûrbûn û koçberî jî pê zehmet e. Însanên carna dikevin bin zeîftiyê hin tiştinan, vedigerin tek tuk vedigerin. Lê ji wê însanê ku vedigerin re em dibên gotinekî me kal û pîra heye. Dibê heger erd bibe bost, dijmin nabe dost. Dewletê Tirkiyê û çeta di roja yekemîn 72 teyare rakirin ser me. Bi bi dehan û bi sedan însanê me, ciwanê me, keçikê me û xurtê me bûn qurbanî ji bo parastina axa Efrînê û dîsa jî dewleta Tirkiyê Li hember çavê dinya alemê êrişa xwe berdewam kir. Rojane belkî bi bi dehan termê şehîda me radikirin. Gelê Efrînê vê yekê ji bîr nekin. Ti carî ji bîr nekin çeteyê di Efrînê de mana ya dewleta Tirkiyê wê bibin dostê me ya ê aramiyê. ji gelê me re ava bikin. Heger em kê vegerin Efrînê em ê di bin sîwana rêxistina xwe de vegerin Efrînê bi keramet û bi rûmet em ê vegerin Efrînê. Heger em venegerin jî em ê bi keramet li cihê ku em mane em ê jiyan bikin. Kerameta me ji bo parastina Efrînê ya vegera Efrînê weke em ji Efrînê Ji bo kerametê bi derketin, em ê bi keramet jî vegerin Efrînê. Ti carî însan ne tê xapandin. Li pê vê ew agahiyê ku tên dibe ya Efrînê tişt ne, ya çete tişt nakin, ya dewletê Tirkiyê tişt nakin. Baweriya xwe pê nekin. Ne bi Tirkiyê, ne bi çeta û ne bi ene kesê yê ku li wê derê kar dikin baweriya xwe ti carî pê nekin. Ev dixwazin xefkekê ji gelê me re vegirin. Dema gelê me vegerî Efrînê, teslîmî çeta bikin. Spas heval Ferîde. Spas xweş. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe bi me re bû Berdevkê Rêxistina Mafê Mirovan a Efrînê Mihemed Ebdo em spasiya te dikin. Spas xweş. Her wiha endama Kordînasyona Kongra Star a Kantona Efrîn û Şehba Ferîde Îbo em spasiya te jî dikin. Spas e çava. Guhdarvanên me heya xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.